Ji bo şirovekirina pêtir derbarê êrişên balafirên Tirkiyê ji bo ser bingehên PKK her wiha rola Herêma Kurdistanê di wê navberiyê de Nûnerê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de birêz Mihemed Salih Qadirî ku di nava stûdyoyê de mêvanê me ye em ê hinekî bi vî babetî û gelê ji pirsên ku me jê re hazir kirine em ê pê re nîqaş bikin. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Spas dikim. Dixwazim bizanîn yanî helwesta we, helwesta partiya we weke Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li ser aloziyên vê dawiyên li Tirkiyê di navbera Hizba Demokrata Kurdistana Îranê her wiha PKK'ê de çi ye? Em wek Hizba Demokrata Kurdistana Îranê yanî çend rojê derbas Em dixwazin helwesta we di navbera yanî di navbera PKK û Tirkiyê de ji ber ku niha xelk hemû vê yekê ve jî mijûl bûye ew aloziyên niha Tirkiyê de jî derketine. Yanî carê nerîna we li ser vê yekê çi ye? Belê. Di heqîqet de ew prosa aştî û çareserî ku çend salê derbasbûyî de kayîbû rewşekî hêminane bo civaka Tirkiyê bi Tirk û Kurd re pêk bîne û derfetekê çêke bo ew ê ku bi rêya bêjin mentiqê siyasî û danûstandinê di navbera Îmraliyê û HDP'ê û yê Qendîlê ênî rêyekê bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê de yanî bîne pêş em pê dilxweş bûn û me piştgîriya vê pêvajoya çareseriyê dikir. Lê mixabin ewa ku çend rojê derbas bûyî bi her sedemekê yan cuda ji wê hindê ku kîjan alî destpêşxerî kiribe ku ew rewşa aştî û bêjin yan prosa berew aştîçûnê ku ciyê xwe guherî bi yanî şer û topbaran û bombebaranê Ew bo me cihê dilgiraniyê ye û me wekû helwêsta Komîta Navendî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê jî serbarî dilgiranî nîşandana xwe di vê rewşa ha hêviya xwe me xwest carê dinê her du aliyê vê meseleyê çi aliyê Tirk çi aliyê PKK car din hewl bidin enî şer nebe. Stratejiya wan belku bi mentiqê siyasî û car din bi dan bi xwe girtin bixwazin ew ê prosa ku hatî xitimandin bibine pêş. Yanî bi nerîna Herêma Kurdistanê weke aliyekî fermî em bibêjin yan weke merceek rola wê çi be divê divê niha de çi rolekê di vê navberê de bigire taybet rewş gelekî aloztir jî lê tê. Di heqîqet de Herêma Kurdistanê wextê em basa Herêma Kurdistanê dikin yenî bi mercea Her sê serokatiyê xwe ku tebîrê li şerîyeta Başûrê Kurdistanê dike û şerîyetê li pêgeha hiqûqiya wê dike, xwedî rol û karîgerîkî berçaw e û rolê wê û gavê ku ew hildîne dikare gelek pozîtîf be di çareserkirinê yan bêjin rêgirî li ser teşenekirina zêdetir di vê aloziya ku hatî pêş. Wekû hûn dizanin Hikûmeta Herêma Kurdistanê li derbasbûyî de jî bi vê helwêsta ku girt bo hinartina pêşmerga li Kobaniyê yan bi vê helwêsta xwe ya ku bi pêgeha dîplomasî û siyasiya xwe ku karî piştîvaniya hêzên hevpeyman bo bêjim şerwanê YPG'ê li Rojavayê Kurdistanê hemberî DAIŞ de ênî bîne pêş, bo me derket ku ênî rolê Herêma Kurdistanê karîgeriya wê ne ku tenê li cografya Başûrê Kurdistanê belku di qada herêmî û navneteweyî de jî xwedî karîgerî ye. Ku wisa ne hewce ye Kurdê heme parçeyê dinê jî cida li Başûrê Kurdistanê ênî ew ê merceiyetê bi xwe hêviyekê bibînin. Her du aliyên din pkk û Tirkiyeyê her du aliyên ku niha aliyên şer in yan jî em jê re bibêjin gihiştiye vê vê astê ku şer di navbera de çi dibe. Wê çend guhdarî Herêma Kurdistanê bikin? Bi qenaeta me Hebûna rewşa şer li berjewendiya hîç yek li wan aliya de nine ne Tirk ne jî Kurd. Yek, du em hêvî dikin, temena dikin ku mijara şer nebe stratejî ne bo Tirkiyê ne jî bo Kurda. Çunku bi sedsalê derbasbûyî de me dîtiye çi hêzekê nekariye bi rêya şer we ne gelê Kurd îrade gelê Kurd sist bike. Eger Herêma Kurdistanê rola xwe tê de bibîne wê çiqasî ew guhdarî bikin her du alî? Girîng ew ye her du alî pêşwaziyê bikin li her hewlekî li her hewlekî wisa dilsozane yan xêrxwazane li aliyê hikûmeta herêmê be yan her alîkî dinê ye ku muteber be bo ew ê ku ew rewşa şer û aloziyê ku çêbû caka di veguhozin bo rawestandina şer û destpêkirina pêvajoya danûstandin bo çareseriyê ku vê derê de hikûmeta Herêma Kurdistanê Wekû giranayîkî ku heyî hem li cînaretî bi dewleta Tirkiyê re. Li eynî hal de jî hebûna serkêdatiya PKK'ê li Qendîlê bi qinaeta me dikare rolekî pozîtîv hebe bo ew ê ku wekû pirekê bo çêkirina bêjim baweriyekê yan jî ragirtina balansekê heta derfet ve bibe. Yanî ezmûna Herêma Kurdistanê weke navbênkarî di navbera Hizba we de, Hizba Demokrata Kurdistana Îranê her wiha pkk li Rojhilatê Kurdistanê de hebûye. Ev ezmûn we heye. Hûn we çend bawerî vê yekê heye ku ezmûneke baş bû û ev ezmûn wê çi karî yanî çi bikare di navbera her du aliyê pkk li Tirkiyeyê li Bakur jî yanî rola xwe bibîne Herêma Kurdistanê di navbera Tirkiyeyê de û pkk de? Bêguman her ewa ku ve amaje pê da, destpêkirina aloziyekî ku di navbera me û hevalê pkk de hate pêş, Me dît rayedarên hikûmeta Herêma Kurdistanê di ast berpirsatîkî siyasî netewî de mudaxile kirin, daxwaza danûstandinê kirin navbera me û PKK'ê de û yekim rûniştinê de jî bi xwe jî ênî hizûra wan hebû. Ew e bi xwe hem di ast berpirsatiya siyasî ya wan de û hem jî wekû giranahiyek ênî iltizamek çêkir bo ew ê ku berpirsatî bikeve ser aliyê pêwendîdar bi kêşê we ku bi rêya şer Ne belku bi rêya mentiqê siyasî pirsê xwe hel bikin. Li vê derê de me jî wekû Hizba Demokrat spas û pêzanînê xwe eyan kirin hemberî ew helwêsta siyasî wekû merceekî ku ne ku tenê bo xelkê Başûrê Kurdistan bi qenaeta me bo piraniya gelê Kurd wekû merceekî siyasî ênî tête naskirin ve çavnihirîkî wisa jî hene ku hikûmeta herêmê hemêşe rolekî wisa hebe. Boye vê merhelê de jî em bawer in heman ew ezmûn dikare navbera pkk û Dewleta Tirkiyê de jî rol hebe lê di eynî hal de hewceyî bi hindê her du aliyê meselê jî ev ê qebûl bikin. Birêz Qadirî, yanî peywendiyên we weke Hizba Demokrata Kurdistana Îranê çende nizîkî pkk hene ku hûn bikarbin daxwaz jê bikin meselen tund û tîjiya xwe di vê vê wez'ê de kêm bikin. Daxwaz ji aliyê Tirkiya bikin êrişên xwe kêm bikin. Yanî peywendiyên we li gel Tirkiya ji hene ku hûn ji aliyê diplomasî van êrişan rabigirin? Me wek prensîp Çi berî wê aloziya niha çêbûyî we çi paşî hingê jî pêdagiriya me hemêşe ew bûye ku pirsa Kurd bi rêya siyasî we bi rêya danûstanê bê de çareserkirin. Bi taybetî hem serdanê me bo pkk we paş vê bûyerê jî ew daxuyaniya me dayî û pêwendiyê ku me bi wan re heyî me pêdagirî ser wê hindêk ye ku dan bi xwe de bigirin û şer nebe stratejî li ber vê ku qenaeta me ew ye destkewtê Aştiyê çiqas kêm bin jî gelek gelek mestir in li van bedel û qurbanî û wêraniyê ku li encama şer de bo her du aliya tête pêş. Li eynî hal de li kanala li wan kanalê ku me heyî bi pêwendî gel Tirkiyê re jî eynî ew mesaj me dane mesaja enî aştiyê û dûrketin li mentiqê şer. Çimkî ew e Eger ew mesela şer, mijara şer bibe stratejîya navbera her du aliya, yê eynî ew encam malwêranî de kewin ku bi salê derbasbûyî mixabin. Eger eger hat û êrişên balafirên Tirkiyeyê berdewam bin li ser binke û baregehên ku ew dibêje yên pkk. Yanî hûn ê çawa bikarbin xwe biparêzin? Hûn hêzên we jî li we dera hene yên ku bi taybet li navçeya Kêleşînê li wan dera? Belê, Pêşmergê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê jî çend heyveke ku li çiyayên Sinûrê navbera Rojhilat û Başûrê Kurdistanê de nêzî wan ciyê ku hatinî bombebarankirinê de hene, ne ku tenê metirsiya bêjin balafirên Tirkiyê, belkû bi rojan em şahid in hereşe û bêjin metirsiyên balafirê Îranê yan topbaranê hêzê wan jî ser vê alî heye. Lê di eynî hal de hîç yek li wan metirsiyane Nikarin îrada me bo bo xebatê sis bikin. Metirsî heye yan ne? Metirsî heye, bêguman metirsî heye. Em jî tedbîrê hewce dibînin ku di haletê wisa de bi lanî kêma hezîne yan eger hêvîdar im neyête pêş, telefatek bête pêş, em bikarin xwe biparêzin. Mihemed Salim Qadirî, Nûnerê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li Hewlêrê, tu mîvanê me bû, em te gelekî spas dikin. Spas bo we jî, serkewt.